Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê roja Duşemê yekê meha şeşan sala 2020 daxuyaniyek derbarê rewş û binpêkirinên metirsîdar yên li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve têne encamdan belav kir. Tê de ew binpêkirinên têne encamdan bi tundî şermezar kir û daxwazek bilez ji civaka navdewletî û Tirkiyê kir ku ev kiryar û binpêkirinên metirsîdar yên rojana werine rawestandin û kesên berpirs di ber van binpêkirinan de bi tundî werine sizadan. Kopiyek ji daxuyaniya Emîndariya Giştî ya ANKSê ji bo Radyoya Rêbaz hatiye şandin û tê de wiha hatiye, Deverên Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê ta niha rastî binpêkirinên metirsîdar ji aliyê grûpên çekdar yên piştevanîkirî ji Tirkiyê re tên û bi taybet li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê û derdora wê ku rojana ew dever rastî kiryarên li dijî mirovatiyê, serbarî proseyên dizî talankirin, şewtandina mal û milk û dikanên welatiyan û zeviyên zeytûnan jî têne şewtandin. Her wiha ENKSê di daxuyaniya xwe de guhertina demografiya ku ji aliyê grûpên çekdar ve li ser Efrînê tê kirin, şermezar kir. Her wiha ENKSê di daxuyaniya xwe de behsa binpêkirinên der mafê welatiyên Kurd yên Efrînê têne encamdan, mîna revandina ciwanan û eşkencekirina wan bi rengekî hovana ta ku jiyana xwe ji dest didin. Her wiha behsa revandina jinên Kurd û zîndankirina wan di zîndanên nehînî de û ew muameleya ku li gel wa têye kirin dûr ji prensîbên mirovahiyê ne. Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî got ku ew van kiryar û binpêkirinên hovana yên metirsîdar di derheqê welatiyên Kurd û hemû lawên Efrînê û deverê şermezar dikin û daxwaz ji civaka navdewletî her wiha Tirkiyê jî bi rengekî bilez dikin ku ev binpêkirin werine rawestandin û kesên berpirs di ber encamdana tawanan de tundtirîn siza li ser wan were sepandin û kar li ser derxistina van grûpan ji herêmê were kirin û rêveberiya wê ji bo xelkê wê were radestkirin. ENKSê di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz ji welatên zulhêz û netewên yekgirtî û rêxistinên mirovahiyê kir ku bi miletê Kurd re li wê deverê rawestin û alîkariya wan di nehêlana êş û azarên wan de bikin û rê li pêşiya rêxistinên mafnasiyê navdewletî û ajansên ragihandinê vekin da ku binpêkirinên rojana yên têne encamdan belge bikin û kar li ser dîtina ewlehiyê û aramiyê li van deveran were kirin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, yekê meha şeşê 2020ê.